Ava rawastiyana weka destpêka merasîmê rêzek ji bo şehîd û qurbaniyên ku di vê şerê de jiyana xwe ji dest dane. Xuya dike ku fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk, fermandarên Hêzên Hevpeymanan berpirsyarên ku xuya dikin biyanîne di rêza merasîmê de rawastiyane ji bo beşdarîkirin di şahiya ragihandina serkeftina bi ser rêxistiya Daişê de li Sûriye. Ev merasîm bi amedebûna kesûkarên qurbaniyan jî birêve diçe. Hêzên Sûriya Demokratîk û pêk tên ji netewa û pêkhatên cuda yên Sûriyê Hêzên Hevpeymaniya Nêvdewletî li esmanan wan jî li ser rûya erdê hem dîsa jî bi alîkariya hevpeymanan hatine pirçekkirin di dema derbasbûyî de ku nerazîbûnên cuda bi taybetî ji aliyê Tirkiye li pey bûn lêwankarî Daişê li rojhilatê Firatê li bakurê Sûriyê nehêlin herî dawî jî pêgeha Daişê li Baxozê bû ku ev demeke hatibû dorpêçkirin êdî hêdî bi rêveçûn heta ku kesên sivîl tevda xwe ra dest kirin tevî malbatên Daişiyan yên ku mabûn jî fermandarên Daişê yên biyanî bûne di tunêlan de xwe veşartibû lê herî dawî jî karîn Esedê wana nehêlin paqij bikin wê navçeyê û îro ku roja 23 adara sêyem roja cejna Newrozê ye ev merasîm birêve diçe. Merasîmên eskerî bi vî awayî birêve diçin tevî ku Hêzên Sûriya Demokratîk pêkhateyeke serbazî ye piştî sala 2011 ku hêzên YPG hatibûn damezrandin ji aliyê rêveberiya Xweser pişra jî Hêzên Sûriya Demokratîk hatin avakirin ji pêkhate û olûnetewên cuda yên Sûriye. Tevî ku hêzeke bi fermî dewletên dunyayê dam pêda neniye wêne nas nakin lê Hêzên Amerîka Hevpeymaniya Nêvdewletî pirçek kirin çek û silah dane wan ji royê lojistî ve ji royê meşk û rahînanan ve li esmanan jî alîkarî danê û karîn wana bikin hêzeke herî bihêz di Sûriyê de ku bi ser çekdarên Daişê de bi ser keftiye.